Li bazara sewalan a bajarê Qamişlo, liv û tevgera Cejna Qurbanê ya îsal sartir û cîwaztir e ji salên borî. Tevî ku firoşkar li benda vê werzê bûn da ku debara xwe bikin. Lê guherînên dawî yên aborî û bilindbûna buhayê gumrikê bandoreke giran li ser nirxê pez kiriye. Mihemed Sidîq ku bi salan e li vê bazarê sawilkariyê dike, li ber pezê xwe sekiniye û dibêje ku îsal tirs û gazinên wan ji her salê pirtir in. Mih 5 milyona feqîr nikarî wê leke biçûk gerî êkî got bi terbê nafiroşî. Maber gumrika maberê gelek in. Yani gumrika maberê gelek e. Êkî got bikirê jî hesabê xwe kir wir gumrika ewa tiştî bikeviyê de. Ji bo lo sûka me sekiniye. Ha na heywan zehf e. Yekî tê yekê dineqênê dibê û êdî dîsa kirê dê din vegerên. Ji dengê sewalan ber bi qerbalixa bazara navendî ya Qamişlo ve. Li vir dikan bi şekir û kincên cejnê hatine xemlandin. Lê ev qelebalix tenê weke dîmen e û negihiştiye kûrahiya kîsê welatiyan. Sar gelkî gelkî 50 50 şêstî sinotî tu dir dendik bazar dikir vê sedî. Tam çilo ya Reb Xwedê çêk ji me û vî miletî vê rehmê Rebbî. Û jî ne derdkem biraqebê ne kes îşê xwe ji kesî tîn herê ku kêfa xwe. Xwedê îro biçû qenîna zeytê bazar kir got bi 120 minek ma mirtine ez ê çilo bikim. Xwedê hereke hereke ser tiştê erzan e. Yani pişî vî dolarê henekê şekir hemû biha bûwa. Ne weke eyda eyda çûye eyda remezanê. Eyda remezanê kîlo 15 hezara bû kîlo hetê 35 hezara. Çima Ticar ticar dibêje me ser dolar aniye dolar biha bê ro bi ro bi ro. Cudahiya herî mezin a îsal, fersenda kêm a malbatan e ji bo dabînkirina pêwistiyên herî bingehîn ên cejnê. Ev giranbûna berçav ku rîtma jiyana rojane ya berî cejnê serûbin kiriye, ne daxwazeke firoşkaran e. Lê belê encama rasteqîn a polîtîkên aborî û sîstema nû ya girtin û vekirina dergehên ku bandorê li herêmê dike. Rastî di eyamê îdara zatî de gumrik ser li mabera Sêmalka gelkî baş bû. Me em pê nehsabûn heta ku gumrika nû hate nivîsandin ji hikûmeta Sûriya nû. Nûka xelk pê hiseha bi xelaa fahiş ya dî jî em dikarin bêjin dolar istiqrarî nakeve tê de. Sebeba ku istiqrarî nakeve dolar de gelek tişt hene. Ya ewil û ya reîsî heta niha jî hikûmeta Sûrî nekarî seytera xwe ferd bike ser benga merkezî û bikaribe sûka reş. Bazarên Qamişlo di navbera rengên şêraniyên cejnê û fikarên li ser rûyê welatiyan de dabeş bûne. Tevî ku dengê cejnê li her derê tê bihîstin, lê şert û mercên aborî yên îsal nîşan didin ku pîvanên pîrozkirinê hatine guhertin. Her malbatek hewldana lihevanîna bûçeya xwe dike da ku cejnê di nava malê de bihêle. Her çend kîsê wan hîn valatir be jî. Emced Kurdo, Dengê Emerîka, Qamişlo.